Bi xelekek nuh ji bernameya Mêvanê Mala We ev dem û hemî demê we xweş bin şopdar û temaşevanên hêja carekî din bi xelekekî nuh li gel malekî din û li gel dayikekî din em bi we re ne. Vê carê me berê xwe daye bajarê Dêrikê û Dêrika Hemko em hatine gel dayikekî din em ê îro derbasî gel vê dayikê bin nas bikin ka îro li ser şîva xwe li ser fitarê Çi xwarin amade kiriye, dîsa jî xwarinek ji xwarinên kevnare vê dayikê ji me re amade kiriye. Em derbasî gel wê bibin, wê bi hevdû re nas bikin û hinekî bi wê re jî sohbet bikin. Bi hêvî me ku hûn demekî xweş bi me re derbas bikin. Şopdarên hêja û delal em hatine gel yadê, niha li mutbexa wê ne. Hinekî dem jî dereng bûye saet 3:30 e ji ber vê yekê yadê hêdî hêdî haziriyê şîvê dikin. Em destpêkê wê nas bikin. Merheba. Erê seçava saxî rebî saxî rebî rewşa me baş e hemdullah tu saxî rebî. Navê min Lema Abdullah têm naskirin diya ciwan. Tu bi xwe ji Dêrikê? Ez xwe ji Dêrikê me. Belê. Rewşa te çawa ye? Wellahî hemdullah em baş e. Meha Remezanê bi we re çawa derbas dibe? Xwedê baş e hinekî baş tê derbaskirin e. Hêvî dikim bi we her hûn baş bin. Saxî rebî. Te îro li ser fitarê çi amade kiriye? Fitarê min hevîrê sewka ewî kutilka kiriye û yê şemboreka kiriye. Kutilk û şamborek. Kutilk danê şamborek. Ev navka wê min cahiz kiriye. Te dît wext jê re divê piçekî zû min hazir kir. Erê. Berî niha pîvaz. Berî niha min pîvaz û tiştê xwe vê sibehê zû hûr kirin û min goştê xwe sor kirin pîvazê xwe jî xistin nav de min hemî çêkirin û vê dî jî min pel pêçane. Wext ji wan re divê şixulê wan mijûlayî ye. Yanî yek heta çêkê pela pêçê. Heta min daneyê çêkir heta min pêça şixul jê re divê. Îca min got deqe ew ji nav lapê min derkeve ez ê cevayê dî çêkim. Te xwarinên giran hiştine. Ma adetên Remezanê em ji te nas bikin. Mesela vê derê li Dêrikê adetên meha Remezanê çawa ne? Em hinekî ji te guhdar bikin. Wala adetê Remezanê hemî kes te dît rojî ve girêdayî ye. Pêtirê xwe nîskê çêdikin ji ber ewilî wextê difetire ji ber hinavê wa him ji ber vîtamînat jî tê de hene alî mada hedîd jî baş e ji însan re te dît sibê heta êvarê dibînî bê xwarin. Wextê nîskê dixwin ewila wê baş e ji ber rojiya ê rojî digirê û wek adetê dîtir ew xwarinê taybet tên çêkirin wek seropiya. Niha Remezanê de her xwarinê giran tên. Erê her xwarinê giran yanî rojane xwarinê giran. Weke çi te xwest bîne ser ziman? Yanî wek seropiyê ne em bêjin kutirk û şemborekên meqlûbê ye ev Xelk qaza dikirin, eloka dikirin, dikin merge, welê alî dîtir jî sor dikin çêdikin, masî ne, ferûc in têxin firnê de, ev in. Yanî xwarinê giran in, rojane xwarinê giran tê çêkirin. Ji bilî wê meselan çi adetên meha Remezanê hene li vê derê meselan niha tiştekî meha Remezanê bi tiştekî tê naskirin, birina xwarinê ji cîrana re meselan meha berî eydê her kes wisa bi ser hevdû de diçê di vê mehê de piştî meselan Li mêja eşayê li mêj têne yanî piştî me bangdana eşayê diçine terawîha. Erê. Em hinkî baş jî te. Ew navê çi ye? Mesela ho xwarinekî çêdike, xwarinekî xweş bê ev dî bê ho dixwaze ho bidê cîranê xwe, cîranê ho jî bixwe. Wek rojî ye him xêra ho jî jê tê, him werê xweş e xwarinekî keyfa xwe ho çêkê ho bidê cîranekî xwe ew jî bixwe. Ev adet dan me de baş e yanî xwarinê jî em didin hevdu. Û ya dîtir jî te dît ji xwe mêj dikin demê Piştî mêja eşayê terawîh hene, çin terawîha dikin. Du kom dibin meselen piştî. Xwedê mizgeftê mizgeftê heye jinê harê hemî teqrîben pêtirî wa diçin mizgeftê diçin wê dê mêj dikin terawîha. Nêzîkî mala me. Ji xwe ji ber nêzîk e jin diçin zilam xwarê dikin jin jî banî dikin. Mêjî xwe dikin û êvara Leyl Qedrê ji her keskî mala xwe dimînê şiyar heta sibehê û wek dîtir diçin mizgeftê jî. Ê min hinekî ji bo nexweşiyê min ez nikarim ez naçim ji ber gurçikê min kul in ez naxwazim herime sax bî ez naxwazim herim nav insana ez naçime mizgeftê yanî bes wek dî cîran hemî diçin mizgeftê gelek jin hene diçin mizgeftê terawîhê xwe dikin û tên meselen em bêjin çûn hatina mo piştî fitarê heye serdaniyê mo hene mo diçê serdaniyê nexweşa mo diçê ziyara hev yek nexweş bê an yek xwe bîriya wî kiribê zû ve neçûbê. Ma piştî fitarê çê cem hev do tê eh. Meselen rojiyê de jî emsalê jev qehirî bê lev were gelkî xêr e, gelkî baş e. Meha xêrê ye. Lazim ew heqet nemîne dilê emsan de, emsan ji lev werê hevdu bisamihînê. Yanî çimanê dibêjin rojî de dibêjin misamih kerîm yanî yek çiqas insana bisamihînê ewqasî baş e, xêr e. Ew xwarinên berê ê ku we çêdikirin ê giran hê jî hûn heta wekî roja îro çêdikin? Xwe em çêdikin yanî berê em bêjin em mesela em xwe bêjin berê mala me zarok gelek bîn em hemî malê de bîn ev dî bî yanî tamekî wê hebî. Yanî niha tenê em di dosê kin mane yanî çawa ew xwarinê welê tebxê mezin ew dî tu çêdikî dimînî hemî. Yanî tu nikarî wele ewqasî giran çêkî, yanî tiştê mezin. Bes dîsa em ho çêdikê yanî dîsa em ho xwarina çêdikê serûpîne. Mesela xastan rojê de gelkî tirşika fasoliya tu goşt tê pezbîxî nav de û birinc e bere û tu nîska xwe jî çêdikî û tu her şev dewê xwe çêdikî û xurma bere deynî ewilî fitarê xurme û dewin. Ew jî dibêje tu bareke jî him ji bo însanî jî baş e. A welê rojî yanî welê derbas dibe heta miha miho xilas dibe. Dibe nêzîkî eydê jî wê cem û haziriya eydê dike. Kulîçe ne ew gelek in wê canê. Kulîçe ne û tiştên ev tiştê hanî jî miho çêdike. Li vir çi çêdike yadê? Ev vir navka kutilka şemboreka ye. Pîvazê xwe em hûr kirin qelandin. Û goştê pazmi xist nav de û min sersinga ferûca xist nav de çiko ê me tenê goştê paz naxwin dibêjin divê her dik nav hevdu de bin. Singa ferûca jî tê de ye û bexdûnis e. Min qelandiye cahiz e. Ez ê niha Wekî ji xeyrê vanekê te çi avêtiye nav mesela hinekî sor e te? Min mihemera xistiye nav û bîbera tûj e û ev seb'a biharat e û Sîr, piçek sîr jî têxin nav de, ne gelek, hindik, çiko tama sîra zêde kutilka de nexweş e. Û ev zeyt e, mihemara ye, tiştê welê yanî me cahiz kiriye. Te hazir kiriye bes te niha germ kir. Bes ez niha germ kirim, min çêkiriye, min hazir kiriye, bes niha me germ kir, ji ber deqe wê ca em hevîrê xwe çêkin. Hevîrê şemburka jî min cahiz kiriye. Wê kutilka jî. Maye kutilka maye bes strana wê. Tiştê derman hotê xê nav de. Şamboreka tu li malê çê dikî? Ez mal çê dikim. Çi çi û çi dixê nav hev? Te mesela hinek hene hêk çê dikin, hinek hene bi mastê çê dikin. Na ê min ez arê xwe deynim û ez zeyt nîv qedeh zeyt deynim û şixulê qedehekî mast û û piçek xwê ez wê ca distirim. Avê naxê nav. Belê hinek av jî piştî wê heta ez va ewilê pê wê avê wê zeytê wî masê distirim. Piştî wê pê avê nerm dikim. Û ez dihêlim ez xemîr naxim nav de tiştekî naxim nav de xemîr. Heta ji ber xwe de wê xwe digirê. Hevîrê gelkî xweş çêdibe. Wextê çêdibe jî şemborek tanik çêdibin û xweş çêdibe. Tenik çêdibe. Ji ber ku te bi mast û zeytê çêkiriye. Hinek hene meselen bi avê çêdikin, hinek hene bi hêkê çêdikin. Her kesek bi tiştekî Her kesekî gorî adetê xwe. Hinek hene li malê çê jî nakin. Hinek jî hevîrê cahis tînin. Hevîrê sûkê tînin yê sûkê tirş kiriye. Wexta em ho çêdike şemborek stûr çêdibe wek nanî çêdibe. Bes yê ser dest wele çêkî tanik çêdibe û şemborekê gelkî xweş çêdibe. Û min pel jî pêçane. Erê ji xwe ew pel heta berî wextê fitarê hên û tê. Min pêça de hazir. Pelê mêwan e min firêzê hilandibî. Ez zayî çav hilînim. Ez pelê xwe kom dikim, dikim rabte. Ez girê didim, ez di roja dihêlim nav şoravkê de, piştî wê ji nav şoravkê de xim dikim kîsa de, têxim firêzê de. Coxtê bivin çêkim. Tiştek ji wan nayê. Tiştek ji wan nayê. Bes wextê tu bixwazî çêkî, tu ê bikerînî û tu ê pêçî. Û yê tu rê silkan e. Ê mêwa ê silka. Çend pelek ê tolkê ne jî. Heş pelê tolkê dikim bes min hindik çêkirin. Em dest bi hevîr bikin. Te hevîr hazir kiriye. Min hevîr hazir kiriye. Ez ê niha derman bêxim ser bistirim. Tê çi derman bixî ser? Ez ê ev biharat heye ez bêxim ser. Ev biharata seba biharat ez bêxim ser. Erê. Ev vê têxim ser. Ez kêm dibînim ku hinek biharatê berdine ser hevîr. Yanî kêm diberdine ser. Ez hemî tiştî tişta ez têxim nav wir de ez têxim nav wir de jî. Tamayê xweş dike. Tamayê gelkî xweş dike. Eva hanê jî ev newekî biharat e welê zer tê ne usfur e bes dermanek ew jî ê xasten ê kepsê û ê kutilka wa ye. Ev jî ev molê dike. Her yekê piçekî dibe. Her yekê piçekî hinek jê derman him zer dibe û him tama wê jî xweş dibe. Em niha em ê vê deyne vê dê. Tê li bendê bê heta ew bicemdê. Ew niha vê dê bicemdê. Ez ê heta lê hevîr bikim, ez ê hinek av bînim. Danê xwe her tişt lê kir. Tê ev çi ye tê çi lê bikî? Ev mihemera ye. Tê mihemera jî bixî nav de? Ez mihemera jî têxim nav de. Hinek jê naxim nav de. Erê. Bes ê min ez têxim nav de. Û ez carna jê goştê sorgoşt yê hebra. Ez wê jî mekînê dikim ez têxim nav de. Ev niha jê re dibêjin wekî kibê çêdibe yanî. Kibê şamiyê çêdibe. Kibê çê. Her tişt xiste nav de û carna goşt jî dixê nav de. Ez goşt jî têxim nav de. Û tu piştî de di nav vayê jî dihîşênî. Ha ev holê wê cazên ha hemî bistirim nav hevdo de. Ê holê wê ca tama kutilka gelkî xweş çêdibe. Û te dît ev hûrik jî niha hinek jê hûrikê savar û ê dan têxin nav de. Ê min na. Ê min hûrikê savar sê qedeh hûrikê savar in û qedeh û nîv simîd e. Simîd e. Ne gir derdikeve? Na, simîda hûr e. Simîd ya min dike hilwiyat. Eywa, ê hûr derdikeve. Çêtir xweş derkeve, tanik derkeve. Wextê tê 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 distrî jî zû çêdibe û tama wê jî gelkî xweş e. Te dît ev niha hinek jê ev hûrkê savar û yê dan têxin nav de, hinek jê ar têxin nav de. Na ez wan naxim nav de. Ez ê holê bistirim heta ew dî bê biçekî û ez ê hinek av. Ez ê biçek av jî berdim ser. Niha te hevîrê xwe xilas kir. Tu dest bi çêkirina kutilka bikê pêşî piştre tê şamboreka. Ez niha ewilê hêdek kutilk çêkim û piştî wê ca ez ê şamboreka çêkim. Tu zirav jî çêdikî tu. Çawa enê ez erê ez tanik çêdikim. Erê. Û serê wa jî zirav. Ewilê. Te dît hinek modelek dî çêdikin. Wele serê wa pehn çêdikin. Erê rast e. Û wele çêdikin. Ez wele çêdikim pêtir ez wele çêdikim û awayê dî jî çêdikim. Her du kayî çêdikim. Her du cureya çêdikin. Her du modela çêdikim. Te şiklê wa ye hema her tama wa yek e. Erê her tenê şikil tê guhertin. Şikil tê guhertin. Ev jî zeyt e. Te zeyt xistiye weke ji bo ku. Destê xwe lê bidim ji ber pê ve jî namînê destê min ve namînê. Û him hilû jî dibe. Tu va dikelênê piştre diqelênê wele bes dikelênê? Na hema em cihde diqelînin. Tu va diqelênê? Niha normalde ê ku ez piranî wa dibînim ku tirka çê dikin beriya çend rojan jî em cem dayikekê bûn dikelênê ne diqelînin. Na êm em nax dikelînin. Tu va diqelênê? Ez ji binî va nakelînim. Ez diqelînim. Yê kelandî ew jî nefsî terîqe çê dikin bes ez naxwe nav avê. Ev beroşekî deynime mesela beroşekî de ew te dît heye welê binê wê beroşa deqtê ew alê qulqulî. Tê wê deynî an tê hinek darik. Darikê min ê paqij jî hene. Min darik çêkirine darikê dara. Ser hilmê çê. Ser hilmê eh ser buxarê. Erê. Ser buxarê ew jî nefsê kelandinê çêdibe. Yanî te ku tirk xilas kirin, tê niha dest bi şamboreka bikî. Ez ê dest şamboreka bikim, ez ê ewilî hevîrê xwe pehn kim. Te çend girik hevîr çêkirine? Sê girik û nîv in. Sê girik û nîv. Ku te hevîrê xwe berî niha hazir kir. Min hevîrê xwe ji berî. Çend saete hevîrê xwe dihêle? Xwedê hesib. Tu dikarî çêkî pênc deqa tu çêkî, tu dikarî çêkî nîv saetê mînê, tu dikarî çêkî saetekî, tiştek pê nayê. Çiko ne hevîrê tirşe xemîr nav de nîne, tiştek pê nayê. Tu hemî wilo pehn dikî? Eh. Yanî tu nakê wilo girkê biçûçik? Na na. Ez her girêkekî pehn dikim dibê 14 15 şemborek. Eh. Ez welê hemî pehn dikim. Teyadê? Eh. Û piştre tê çawa bikin? Ha tê tê vê gurvera ku tê çêkirî tê Ez didêm ser qalib. Ez didêm ser qalib. Erê. Û ez ê çêkim. Ê şemborek wilo biçûçik derdikeve? Welê adî wesat deke. Ne mezin eh ne mezin ne kiçik. Heye ji vê kiçiktir qalib ji vê kiçiktir jî heye cem. Ji vê biçûktir jî heye. Ew kiçikok derkeve hewlê derkeve. Bes evê hanê baş derkeve. Ne mezin e ne kiçik. Yanî çiqas kiçik be baştir e. Erê. Xweştir derkeve. Mesela hewlê te dît hevîr diçê hev. Erê. Aha tê welê hevîrê xwe biçikî pehnkî. Deyne ser qalib û dan dixêrin. Welê. Tê çêkî. Qeyda wê çêdibe. Gorî wê. Eh, gorî gorî qalib. Û ez berê têxim tê de navka xwe têxim tê de. Ji xwe navka şam borek û kutilka ti Yek e. dahiye ti ferqa Na, wê nîne. nefsê hev. Mesela wextê min ho kutilka çêkê halê wê jî ev navik e û min ho şemborika kutilka jî çêkê ev navik e. Wêca ê me wextê em çêdikin eh. Bi hevdû re çêdikin. Wêca wextê em çêdikin em her te hev re çêdikin. Mesela carna hinek pêtir hiş şemboreka dikin, carna hinek pêtir hiş kutilka dikin. Hawê hesib. Eh. Û evê ha jî evê dimînê em dest xwe re çênakin vî. Ez didim hevdu deynim wir heta hevîr xilas dibê. Heger dan ma tu dîsa çê dikî? Erê dan çixwayê bimînê bes ewla wê hate hû li çêkî baş naderkevê. Di vê wextê tu deynî alîkekî heta hevîr welê dîsa xwe digirê. Erê dîsa welê hevdu. Dîsa welê hevdu welê reheta xwe distînê mo çê dikê xweş çê dibê. Erê.